Şandên welatên bejdar di civîna Vîyenayê de îro gihiştina Vîyenayê bi mebesta dîtina çareseriyekî ji krîza Sûrî re. Her wiha danîna planekî ji bo rabûna Esed li ser desthelata Sûrî û Wezîrê Derveyê Amerîka dibêje dîtina çareseriyekî ji krîza Sûrî re ne bi asanî ye û mijara herî giring di guftogûyên civîna Vîyenayê de mijara çarenivîsa Esed e. Her wiha ji aliyê xwe ve Erebistana Siûdî dibêje Esed her divê rabe eger bi dîtina çareseriya siyasî yan jê bi zorî. Îro şandên navdewletî yên bejdar di civîna Vîyenayê de yê ku nûnerayetiya 17 welatan dike gihiştine Vîyenayê û di nav wan de şandê welatê Eyranê û Iraqê û Misrê û Libnan û Urdun û Fransayê jî beşdar in di wan guftugûyan de bi mebesta dîtina çareseriyekî ji krîza Sûrî re û diyarkirina çarenivîsa Beşar el Esed. Her li ser vî mijarî John Kerry Wezîrê Derveyê Amerîka dibêje ew bihêviye ku çareseriyek bê dîtin ji krîza Sûrî re lê di heman demî de dibêje dîtina çareseriyê ne tiştekî asan e. Hêjayê gotinê ye ku John Kerry duh dema ku gihişt Nêmsayê li gel Wezîrê Derveyê Eyranê Mihemed Cawad Zarîf û yê Rûsî Sergî Lavrov re civiya. Di encam de John Kerry diyar kir ku dem hatiye ku cihek ji welatê Eyranê re hebe li ser mêza guftugûyan û ew yek helwêsta Amerîkî diyar dike ku ew hemahing e li gel Eyranê. Piştî ku Amerîka berî demekî nêzik dijayetiya Eyranê dikir û kiryarên wê pesend dikir bi kiryarên şaş li hember yasayên navdewletî. Her li ser civîna Vîyenayê tê zanîn ku îro saet 8:30 êvarê li gor demê girînê tişê wê civîn bêlê darxistin û wezîrên derveyê hejmarek welatiyên herêmî û rojavayî wekû Wezîrê Derveyê Lubnanê Cibran Basıl û yê Misrî Sameh Şükrî û yê Brîtanî Philip Hammond û yê Fransî Laurence Fabius û yê Almanî Frank-Walter Steinmeier û Wezîra Derveya Yekîtiya Ewropa Federica Mogherini wê di civînê de bejdar bin. Her wiha ji aliyê xwe ve Sergî Lavrov ji berî ku ji Rûsyayê derkeve û berev Vîyenayê ve here ragihand ku di dawiyê de hemî aliyên ku berpirsin û destwerdanan di krîza Sûrî de dikin wê bicivin li ser yek mêzê û dazanîn ku ne di plana wan de ye ku şandek ji opozisyona Sûrî yan ji rejêma Esed di wan guftugûyan de bejdar bibin. Her li ser çarenivîsa Esed, Wezîrê Derveyê Fransî Laurence Fabius di vê hefteyê de ragihand ku Washington û Parîs û hevalbendên xwe ji welatên Erebî û Rojavayî dixwazin ku nexşeyek demkî bê danîn ji bo rabûna Esed li ser desthelata Sûrî. Lê belê Rûsya û Eyran dixwazin ku Beşar el Esed jî rola wî hebe di qonaxa veguhêziya ku biryara Sûrî têre derbas bibe û dide zanîn ku Erebistana Siûdî dibêje Esed her divê rabe eger bi dîtina çareseriya siyasî ji bo rabûna Esed yan jê Esed wê rabe bi darê zorê. Zêd Hesen Ark